Mixabin hinek caran tiştên nexweş li Rojavayê Kurdistanê çêdibin, dilê mirovan diêşînin. Binêrin, dema ku Kurd li hev miqate bin, agadarî hev bin, wê çawa bikaribin xwe ji tengasiyan xilas bikin eger bi hev re bibin alîkar. Ne tenê di meselê siyasî de. Meselê siyasî em deynin aliyekî, lê hinek meseleyên din jî hene. Meseleyên civakî ne, meseleyên madî ne. Eger alîkariya hev bikin, diltengiyan nekin, bawer bikin tu astengî nayên pêşiya wan. Dîmenek gihîşte Rûdawê. Min dît gelekî li zora min çû. Binêrin koçberekî ji serê kaniyê li bajarê Amûdê li xaniyekî dimîne, kiriye. Kirî ji ber ku nikaribûye kiriya zêde bide, xwediyê xanî ew ji xanî derxistiye. Li gel zarokên xwe û tiştê di nava malê de hemû avêtine derve, yanî li derve li ser cadê dimîne. Çima li ser cadê dimîne, çima xwedî xanî ji xanî derxistiye. Xwedî xanî kirê lê biha kiriye. Wî jî gotiye ez wellahî nikarim bidim yanî ew qas pere. Ê xwedî xanî gotî madem tu nikarî bidî ji mala min derkeve. Ew jî neçar bûye ji mecbûrî derketiye derve, tiştê xwe avêtine derve. Hûn ji min pirs bikin neheqî li wî koçberê Serêkanî hatiye kirin. Yanî wê pereyan ji ku bîne? Ji xwe bajarê wî, mala wî çekdaran dest daniye ser. Endamê Komîteya Koçberên Serêkaniyê Mihemed Haco ji Rûdawê re dibêje xelkê deverê bi koçberan re nabin alîkar. Li gorî amarên ku Rûdawê ji Komîteya Koçberên Serêkaniyê wergirtiye, 42,000 koçber li nava kampan, 11,000 li nava bajarê Qamişlo û bi hezaran jî li nava bajarên din yên herêma Cizîrê dimînin. Ez Muhemedê Darî min ji xelkê Serê Kaniyê me. Kelûpelên nav mala koçberekî Serê Kaniyê bi navê Mihemedê Darî ne. Tedî em ji Serê Kaniyê penaber bûn. Ez niha li Amûdê rûniştî me, ez û zarokê xwe. Ez im pîreka. Ji ber ku koçberê navbihurî nikariye kirêya xanî bide, xwediyê xênî ew der kiriye û ew hevjîna xwe û du keçikên xwe der bi der mane. Va ket sala pênca, kirê buha kirin, buha kirin, buha kirin heya nema kirê ji min qediya. Va ez ana ez li şare'a mam. Avay halê min ev e, ez li şare'a mam, ez û pîreka xwe û zarokê xwe. Endamê Komîteya Koçberên Serê Kaniyê Mihemed Haco ji Tora Medyayî ya Rûdawê re got, koçberên Serê Kaniyê hêvî dikir ku xelkê herêmê bi wan re alîkar bin. Mixabin em wekî gelê Serê Kaniyê dema ku bajarê me hate dagirkirin û êş û zor û zehmetiya ku me dîtin, me dixwest ku gelê me yê Rojavayê Kurdistanê bi hemû bajarên xwe ve bi me re bibin alîkar. Lê mixabin beravajî wê xaniyên em bibêjin qet ne hêjayî ku mirov tê de rûne jî herî kêm 100 dolarî kirê dan xelkê me yê Serê Kaniyê. Ev jî bandorekî pir mezin li xelkê me kire. Ji bo jî em di vê meha dawiyê de ez bala xwe de ev malbata pêncan e ku ji cih warê xwe têne derxistine. Ji ber ku ewna nikanin kiriya xanî bidin, herî kêm kiriya şeş mehan dixwazin ku nêzî 600 dolarî dike û xelk jî rewşa Rojavayê Kurdistanê û rewşa aborî û taybet ji kesên koçber tê naskirin. Yanî di heman demê de rixmê ku em dikanin bibêjin ku ji aliyê Rêveberiya Xweser buhaya nirxê xaniya hatiye diyarkirine lê kes pabendiyê bi wê yekê nake her kes li gorî xwe Kiriya xaniya biha dike. Li gorî amarên ku Tora Medyayî ya Rûdawê ji Komîteya Koçberên Serê Kaniyê wergirtine, bêhtirî 32,000 koçber li her du kampên Serê Kaniyê û Waşûkanî niştecî ne. Bêhtirî 20,000 koçber li bajarê Hesekê li nav malan û 52 navend û dibistanan bi cih bûne. Nêzî 11,000 koçber li bajarê Qamişlo li nav malan bi kirê bi cih bûne. Her wiha bi hezaran koçber li bajar û bajarokên din ên Rojavayê Kurdistanê belav bûne. Hisên Omer, Rûdaw. Xwediyê ofîseke xanûberan Cewher Qaso ji Amûdê li gel min e. Kek Cewher bi xêr hatî. Min destpêkê xwest bizanibim yanî heqê xwediyê xanî heye ku xanî li ser kirêcî biha bike, kirêcî nikaribe bide, wî ji mala xwe derxîne. Tiştekî bi vî rengî heye? Heq heye? Gelekî bi xêr mamoste. Merce me li Amûdê û li hemû deverê û li cem wan uqûdê îdara zatî hene. Wexta yek xanîkî ji xwe kirê dike eqda wî heye. Erê. Eqda wî sê meha heye û şeş meha heye û salekê heye û her meh jî heye. Ev kesê ana qal bû taban ez min nibîstiye ev ê an kesê hanî in wexta eqda wî hebe di xanî de kes nikar wî derxe. Kes nikar vî kesî derxe. Eqda kîjan mektebê be kîjan mektebê eqd jêr çê be kes nikar vî kesî derxe gi eqda wî xelas nebobe. Baş baş e. Ev wê demê ev çima ji mal hatiye derxistin li gor fikra te? Mamoste ev babeta hanê yanî va ez ne ez pê nehesiyame min nebîstî taban gelek tiştên gotin ne rast in gelek tişt tên gotin ne rast in. Ama ew xwe diaxife yanî te dît te dî ew bi xwe di televîzyonê de diaxife. Guneh e bi rastî heyf e. Ez anha yekî însanekî musteqil im, ne tev îdarê û ne tev kesî me ez. Ez însanekî musteqil im û ez teqrîben ez ê musalaha ê mekatibê eqarî me. Wan gişa ez extiyar kirime û tu însankî meselen rast î û tu însankî musteqil ez ne tevalê ti kesî me. Wê serê wexta gew derxistana xwediyê xanî bera riya bera bihatana cem me û va dîsa ez ji te re dibêjim bera bê cem me sibê Û ez gişt Amûdê gişt min nas dikin, bera bê cem e gi heqî heq bê ne xwediyê xanî û ne kes nikare wî derxe. Aha, niha ev kesê ku vîdeoya wî derket Rûdawê de ku li derve maye dibêje li ser şaran im. Biçe cem Cewher Qaso û derdê xwe jê re bêje. Ji xwe armanca me çi ye? Armanca me ne ew e ku em Yani em dixwazin em dixwazin malek jê re were dîtin yanî dizanî hedefa me jî armanca me jî ew e ku ev feqîra ji xwe mala wî çûye li cadê nemîne. Xanî biha bûne kirê biha bû yekek cewher li Amûdê. Mamoste, mekteba me di Amûdê tenê di navê mekteba Dihok e. Marûf e. Mekteba Dihok. Giş nas dikin alem Û kiriya xaniya mamoste hesbî xaniyê. Şiqe hene, xaniyê erebî hene. Evana hesbê xweşbûnê yî û hesbê cî yî mewqe jê re dibêjin. Her yek xwediyê xanî tê cem me, em ofîsa me heye, dibêje xeyo ev xaniyê me bi weqese pere ez ê bidim. Em nikarin siltê li ser wan bikin, em ne siltane ez ser xwediyê xanî bikim xeyo tê weqesî bide. Em carna alem bi feqîr in, alem bi hacet in, alem pere tune, fonê alemê tune, kar tune, weda îqtîsadî, weda siyasî giş xerab e, em ber wan digerin ji bo keskî feqîr em xanîkî bidênê. Bes em nikarin zorê li kesî bikin yanî. Xwediyê xaniyê tê em jêr dibêjin xeyo divê xaniyê min tê 50 dolarî bide, tê 30 dolarî bide, tê pê belkî ez têkem meselê de ez jêr 5 dolara, 10 dolara daxim be zêdê wilo yanî çîk mer tune yê. Bi şekil am şiqe bi şekil am şiqe bi çi qasî ne kiriya wan? Şiqe hene bi 50 dolarî her meh her meh û bi heftê bi 50 dolar. Mehane yanî her meh. Û hey û hey bi 70 dolarî û hey bi 80 dolarî hey bi 100 dolarî hesbê şiqî yî mamoste. Hesbê mutabiqa ewilê a di duayî a sisiyayê hesb bûna wî yê. Baş e eger yek Kekê Cewher eger yek kete xanî kengî xwedî xanî dikare lê biha bike? Kengî ana bera bê eqda wî pê re be, eqd wexta min bi xwediyê xanîr çê kir bi wî ya bi salekê çê dike heta salekê nikar lê buha bike. Heta salekê tê di nikar lê buha bike. Piştî eqda wî xelas dibe xwediyê xaniyê jêr bê xeyo ya tê ji min re buha bike ya tê ji xaniyê min derkeve. Baş e. Kirîn û firotin heye niha li li Amûdê? Xwedê kirîn û firotin serê sedî di do jî nemaye. Wed'ê vê de kirîn û firotin nemaye yanî. Erb heye bes teleb tine ser ino ê kirînê. Alem difiroşin bes kes nakire li vê de. Wed'ê îqtîsadî ti zane li vê de. Wed'ê aborî li mintîqa me ti zane. Giş zane. Baş e. Tiştekî din min xwest bizanim. Avakirin heye kek Cewher? Avakirin. Avakirin jî mewad buha ne, kirîn tune, te nas kir alimê ana ava bi ku bê firotin wê bi xisar bifiroşe. Avakirin xisar sekiniye. Baş e. Tiştekî din min xwest bizanibim. Ereb tên mentîqê xaniyan dikirin, kirê dikin. Mamoste Ereb tên, Ereb ew xaniyê gi gi gi. Gi kes nakeve wan, exlebê wan gi kes nakeve wan ê dordora bajêr in, ê ax in, kevn in, carna dua, carna deh kufle di xurfakê ax de yê. Erzan e, bi sed û dused hezarî, bi sêsed hezarî ji xwe re dikevênê xurfak carna ereb 12 heb li wê xurfê diradizên mamoste û deh heb û pênc heb û heşt heb. E. Baş e. Yanî bê. E. Yanî niha Mihemedê Darî ew kesê xelkê Serê Kanî ku li ser cadan maye got got ser cadan ma me bira were cem te binêre Mihemed Camêr Cewher heq bê bera ter jî biştexile heqê û heq bê ez ê heqê bistînim gine ew bi kîl pişta wan be. Wellahî mala te ava. Mala te ava. Alîkariyê ji mamoste ez ê alîkariyê jî heta dixwazê pêr bikim. Em mala te ava. Gelekî spas. Em xwediyê ştexaliya xwe ne yani ya. Ez zanim Amûdî Amûdî xwediyê ştexaliya xwe ne yani. Amûdî Amûdî dema ku gotin kir venagerê ji gotina xwe. Ez tev dibêjim û vay em xwediyê ştexaliya em ê alîkariya dijî pêr bikin. Mala te ava. Gelekî spas. A niha em ser televîzyonê jê re dibêjin biçe cem Cewher Qaso xwediyê mekteba eqaratan e, heqê te çi be? Eger tu heqî eger eger heqê wî be. Ya mala min Cewheryayê jî û mekteba me mekteba Doke muqabilî Meşfayê. Giş nas dikin. Gelekî spas. Mala te ava. Hem mala te ava tu bûyî mîvanê min ji Amûdê hem jî mala te ava ku tu yê bi wî camîrî re bibî alîkar. Gelekî spas. Cewher Salen bi karmend bê roda û teva. Serçavê min tu hemû xelkê Amûdê. Zor zor spas. Ser serê min ya la la.